Çûna Kobanê di bîrdanka hind ji pêşmergeyan de bîreweriyeka xweş e. Çunkî derbaskirina sê sinorên nêvdewletî guherîneka siyasî û serbazî bû bo hêzên pêşmergeyê. Yan Kobanê yan neman! Biryareka dîrokî bî taban. Tu sinorê sê dewleta ve dinyayê de neçêbiye Kurd û sinorê sê dewleta, dewleta Iraqê û Tirkî û biçine Sûriyê Kobanê re û resen xira qebîl kir biryara serokî û ew bî hêzek pêkîna hêzeka piştîwanî caba min hinar got tu dê çî gel 173 hêzeka piştîwanî me xwe lêk da wet mîdya xira da dît wextê em derbas bîn em çûyne ji teqrîben em heta ji Erbîlê hatîne Duhokê neh deh saet çûn em xwe rêka du saetan e hindê alemek hate berahîka me. Hevkariya hêzên Kurdî li Kobanê ji bilî layenên serbazî ji alê moralî ve bandorî hebû çunkî hêzên du parçeyên Kurdistanê di sengerekî de şer dikirin. Heval jî hat bîne berahîka me di nav elxama re em daxilî Kobanê bîn me cihêt xwe li wêrê cihêt xwe me yê dikirîn her êk zanit cihê xwe hema heçiyê çû saet dehî şevê bî baran tat her êk çû cihê xwe Me dest bi remiyê kir. DAIŞ'a zanî 20 li her sê ciha hicûm kire me. Zanî me cîhazê to hebîn, got baş e ev ji kî ve derketin. Me rêk lê girtibî. Beşdarîkirin di şerê Kobanê de li dev pêşmergeyên beşdar cudahî heye digel şerên dî, çunkî piştî vegeriyanê jî xelk bi çavekê dî berê xwe didete wan. Helbet xelk ji bîr nake te nevê çûyîne Kobanê. Ji bilî malêt me ku keyf me hatî, her wisa xelkê me her çar parçeyê Kurdistanê, çiku ev e yekemîn car bû di nav sê dewleta re em çîn bergêriyê ji Kobanê bikeyn û Kobanê rizgar keyn, ew parça Kurdistanî. Ev e jî cihê dilxweşiyê jî ye bo her çar parçeyê Kurdistanê ne bes Başûrê Kurdistanê. Yekem karwanê hêzên Pêşmergeyî li 28 î deh sala 2014 çûne Kobanê ta ku 28 î çar 2015 çar karwanên Pêşmergeyî li Kobanê hatine guherîn. Demê Pêşmerge çûyn nêzîk bû Kobanê bi temamî bikevîte destê DAIŞ. Lê demê vegeriyayn Kobanê û dewrûberên wê di destên hêzên Kurdî de bûn. Bo çûna şarezayên serbazî û dîrokî, çûna pêşmergey bo Kobanê xaleka erênî ye dîroka bizava rizgarîxwaziya gelê Kurdistanê de. Çunkî çûna pêşmergê parçekî bo parçeka Kurdiya Kurdistanê bo egerê hindê ku bajêrek bihête kontrolkirin û balansa hêzê jî bête guhurîn. Eyûp Nisrî Rûdaw, Parêzgeha Dihok.